Wekî qesa dem ne li dijî em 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 ew bûn em xebatê ku 24 verkê dikirî rast ez carê taxtiya wê hebû. Wekî qesa dem ne li dijî wê ne. Lê belê ew ev biryara ku rêveberê xweser girtibû. Bi rastî em em jî ji bo îqtidarê asif. Ez bawer dikim axaftinê berdevkê Esedê şaş hatê fehmkirin. Heta ne tiştê ku em bi aleme re ser daxifin, em ser îltîzamê etrafan bi tefahûmetê ku 2019 bi Tirkiyê re hatine kirin. Em ser van mijaran her kesî re daxifin. û em darê xwe de jî em ew dikin, em warê xwe de em her kesî re dibêje em multezim bi tefahumatê ku Tirka re hatine kirin ber Rûsya û Tirkiyê de ber Amerîka û Tirkiyê de 2019 û em ji Tirkiyê jî dixwazin ku ew jî bê îltîzam bikin. Wekî din derve ti şert ji me re nehatiye ragihandin. Ji bo kongra ENKS jî rast e me ji wan re gotibû karin bikin û heta dawî jî ane jî ew bûn. Tek pirsgirêk serê wê derket xeta xeterê emnî hebûn ji bo cihê kongrê. Me jî ji wan xwest me got bira asayîş were wê derkê biparêzîne ji bo ku li ser kongrê xeter çênebe. Wana jî ew nekir. Yani wana jî qebûl nekir ku asayîş were wan biparêzîne. Ji ber ku mijarek emnî hebû me jî min ew nedît. Me munasib nedît me got yani şertê parastina wê cî gerek hebû.